Dem baş, niha em ê wêneya siyah di pirtûka fîzîk 11 beşê yekem rokêt em ê bistînin. Baş e, waneya me îro rokêt wek ku min ser depê nîgar kiriye mirovek raştiye dîskekî. Ev dîskeya bi awayekî asoyî û rast davêje. Ev heya di werzîşê de dîsk avêtin em jê dibêjin. Pêşbazî di navbera xwe de kî ji wan kare vî dîskî dûr bavêje, ê ku herî dûr bavêje ji xwe ew bi ser dikeve. Ne her kes kare vî dîskî di vê werzîşê jî dûr bavêje, ji ber ku mercên jêr divên. Du merc jêr divê pêwîst in ku li cem me hebin ku em karibin vî dîskî dûrî xwe bavêjin. Çiqasî ku dûr hebe ev mirov bi ser dikeve. Yek jî hilbijartina goşeya goşeyek goncaw ji avêtinê re mirov karib awayekî tîk bavê jor, karib bi awayekî bi qiraçek teng bavêje, karib awayekî asoyî bavêje. Her pêş bazekî ji xwe bi awayekî davêje. Ê ku van her du merca bi cî bîne ji xwe ew bi ser dikeve wek berî niha me got hilbijartina goşeyek goncaw ji avêtinê re a di dwa zêdebûna dîsk bi lezek destpêkê. Zêdebûna dîsk bi lezek destpêkê. Ji bo vê ji bo vê avêtinê ji xwe ji bo vê avêtinê leza destpêkê a ku du dîsk û divê heybera ku dîsk jê hatibe çêkirin xwedî tîrbûnek baş be. Mirov kare sênîgekê jî bavêje, mirov kare kevirekî jî bavêje lê her du jî heyberê wan ne wek hev in. Dîsa em ê dubare bikin ji bo vê avêtinê lezek destpêkê dide dîsk û divê heybera ku dîsk jê hatibe çêkirin xwedî tîrbûnek baş be ji bo ku bi xwegiriya hewa bandor neke. Niha mûş mûşek çi ye? Mûşek xwe gewdeyek dûrahiyê wî biçûk in. Senga wî im e. Bi leza destpêkê Niha leza destpêkê em lez timî simbola vî dinivîsînin niha me deynin vî sifir tîrî. Hatiye avêtin û senga wî ya cewher mezin e. Ji ber çi mezin e? Ji ber vê yekê bandora hewayê li hemberî hêza giraniya wî tê piştguhkirin. Di dema tevgera xwe de rêgehekê wekana li vir em dibînin rêgehekê çêdike. Rêgeheke ku dûrahiyê wî biçûk in xêz dike. Em dibêjin ew jî qada giraniyê cî, birêk û pêk e. Ev qada giraniyê ye. Her ku ew dema ku tê avêtin qada giraniyê jî bi aliyê xwe de dikişîne heya digo digê asoyiya erdê. Niha me bê naskirina tevgera mûşekê. Baş e niha naskirina tevgera mûşikê. Ji ber ku gewde bi lezek destpêkê vî sifir tîrî hatiye avêtin û tenê hêza giraniya wî W tîrî bandor lê dike, em hêz yeksanî hêza giraniyê dikin. Li vir hêz çi em zanin pê hêz, li vir seng hevdanî lezîna Ew jî nirxekî tîrî ji xwe yeksanî, giranî, seng, hevdanî, hêza kêşana erdê, awayekî tîrî. Niha seng bi sengê re ji xwe bi hevdûr dirin. Ango dibil cem me lezîn, yeksanî, hêza kêşana erdê, yeksanî konês tîrî. Ji ber ku nirx gişt tîrî ne, me ya konês jî tîrî deynin. Em em ê tevgera gewde ya li tewareyê. OX, OY ji xwe OX û OY me berî niha me biriye. Cê ku her du teware hevdu dibirin em datînin O, li vir X, li vir Y û li hemberî wê Y dabir X dabir. Xwendina me giş li ser van her du tewareyan. Ji bo ku em karibin li ser her du tewareya bixwînin li gorî ku yek jê xala avêtinê xala bingehîn li cem me, ya dua dema avêtinê destpêka demê ye, dema avêtinê ji xwe em dibêjin sifir e ji ber wê wê demê hîn me navêtibû em nih dest pê dikin. Wek niha mirovek li vir sekinî be û mûşekekê bavêje destpêkê di cem me vî sifir heye tîrî û dema avêtinê tî ji xwe em dibêjin wê demê tî sifir e û destpêk hîn dest tevgerê jî nekiribe em datînin x sifir û bi lezek destpêkê dest pê dike ew mûşe dire. Niha em bên xwendina wan li ser tewareya OX ya asoyî em bixwînin dema ku ev ev e cûreyek ji cûreyê mûşeka ye. Niha ge em ser tewareya OX bixwînin em bînin ku ti bandor ti bandora qada kêşana erdê li ser vê tewareyê tune ye. Ji ber ku dema ku her mûşek ge em êxistinê wî li ser vê tewareyê bistînin, baş e ew lê tewareya OX dibirînin li vê dekê, em bînin hêza kêşana erdê yan jî qada kêşanê sifir e li vir. Ango AX lezîn li ser tewareya X wê demê dibi sifir. Ji xwe me got ger hêza kêşanê, qada kêşanê sifir be, ber ku berî niha me li vir me ji wer diyar kiribû A yeksanî G yeksan konîst bi. Dema ku G sifir be ji xwe A jî dibi sifir. Dema ku A jî dibi sifir wê çaxê Tevgera mûşekê rast e, gorî êxistinê tevgerek rast dimeşe, ne em ê li vêr binerin, em ê li vir binerin. Êxistina wê ser vê tewareyê em bîn bi awayekî rast û bi rêk û pêk dimeşe. Ji xwe em zanin fonksiyonê wê yê demî jî ev in, x yeksanî v sifir x hevdanî t. Niha em werin êxistin li ser tewareya OY bikin. Ji xwe OY tewareyek tîk e. Bandora G li ser vê tewareyê heye. Niha G çawa tê resmandin, çawa tê nîgarkirin vî awayî em dêjin ev G ye. G vî awayî. Ew xala X dibirîne wê demê dibe sifir. Lê li ser tewareya OY nabe sifir. Lê no rastî tem rastî tewareyê bes bi aliyê din bi aliyê jêr ve tê. Ango em bêjin nerxê wê nabe sifir. Lê li ser OX wê dibirîne dibe sifir. Niha bandora G li ser vê tewareyê heye. G yeksanî A Y. Ev G ye. Wextê ku em wî êxistin bikin ser OY berî bi aliyê jêr ve tê nîgarkirin û em lezîna xwe AY li gorî êxistinê em çêdikin. Me diyar nekirî bi aliyê jor ve bi aliyê jêr ve li gorî ku em tewareya xwe diyar bikin wê demê. Niha ji ber ku G nabe sifir em ê deynin G yeksan A Y li ser tewareya Y yeksanî konîst. Dema me dananî sifir me danî konîst wê demê tevgera mûşekê rast e, guhêr e û bi rêk û pêk e. Ji xwe berî niha we di refê de hat stendiye fonksiyonên demî ê tevgera Rast, guhêr û bi rêk û pêk sê hebûn cem me. Yek jê. A li zê bû, me datanî V yeksan G ango mecbedêla G wê çaxê me datanî lez hevdanî T zêdekî V sifir hevdanî T zêdekî bibûren a li vê dekê. Eveya a li zê bû, V yeksan a T zêdekî V sifir û ji xwe li cem me a dûrahiyê hebû. Y canan datînin X canan datînin Y li gorî go çi ji me re pêwîst be Y yeksanî nîv hevdanî G hevdanî T ji be ji dêvla G me datanî lez. Niha ji ber go êxistina me li gorî G em dirin ji bedêla ji dêvla lezê lezînê em datînin qada kêşanê hevdanî T dan zêdekî V sifir Y hevdanî T zêdekî Y sifir jî hebû di refê de hat we X sifir distend. We ji dêvla G jî we A datanî û ji dêvla Y we X datanî li gorî waneya we li gorî mamostê we jî şidda we ew bû. Baş ji xwe yeka di jî cem me hebû. Y li cem me V Kêmekî vî sifir dam yeksan di do a y bû. Ji xwe veya jî a bê dem em jê re dibêjin. Ev ê din tevlî dem tê de bû veya bê dem e. Baş e, niha me herin cûreyên tevgera avêtinê. Cûreyên tevgera avêtinê, yek, Li cem me eger tîra leza destpêkê vî sifir bi tewareya asoyî OX re goşeyekê têta çêke. Ango ev tewareya OX e. Baş e, em bêjin ger vî sifir Bê tewareya asoyî re OX goşeyek tê tarçêke. Ev V sifir ew leza destpêkê em bêjin. Heger pê re goşeyekê re çêke. Wê demê ji vê avêtine re em dibêjin avêtina xwar. Û ji tê tar em dibêjin çi? Em tê tar dibêjin goşeya avêtinê tê gotin. Rêgeha di teqaleya tîk tîk ku V sifir û OX dihewîne, niha weka ev de peya teqaleyek li cem me ye û mirovek ji vir em bêjin ji vê dekê di Mûşeyekê bavêje di hundirê vê depê de ev ya dibe teqaleyek, ger mirov bi qiraçekê bavêje yan jî goşeyek em bêjin têta û ev tewareya OX be, niha li vir ev teqaleya hanê a ku me got mînak wek dep dibe teqaleya avêtina tîk. Bi destxistina tîra leza destpêkê V ya li ser OX û OY tê dîtin ku dema ku em vê leza destpêkê berî niha me şîrove kir, gem ger em wê îxistin bikin li ser OX û li ser OY ji xwe evana tîrêşên destpêkê ne li hemî tewareyan tê diyarkirin. Niha V sifir tîrî ger wî xistin bikin li ser OX dibe V sifir X ji xwe bi qiraçek yan jî bi goşeyek têtan bêjin û li ser tewareya OY V sifir Y. Niha V OX yeksan V sifir cosine têta. Ji ber ku em vegerin bazinên yan goşeyî, bazina goşeyî yan me digot daire el-muselletîye me digot ji xwe ve ya dibe ev tewareya cosine e û ya din tewareya sine e. Wextê dema merovê têxe girovera yan jî bazina goşeyî de. Niha li vir ger îxistina vê li ser vê em zanin pê go cosine theta yeksan dibe çi? Cosine a li hemberî wê li vir li cem me v sifir v sifir x li ser v sifir. Li hemberî wê niha em vê bistînin. Li hemberî wê ev e û ya dirêj di vê goşeya tîk de ev e ji xwe dibe kosayîn têta yeksan vî sifir x belavî vî sifir û her wiha sayn jî em derxin sayn niha li vir saynê têta dibe vî sifir y li ser vî sifir. Her wiha em digên vê hevkêşeyê. Fonksiyonên tevgera tevgerê wiha dibin, li ser tewareya OX, X yeksan V sifir ji dêvla V sifir X em ê bi cih bikin V sifir kosayn têta hevdanî dem û VY Yeksan GT zêdekî vî sifir saynî têta û ya din Y dibî 40 cem me nîv hevdanî qada kêşanê T dam zêdekî vî sifir saynî têta ev sê fonksiyon cem me hene yek li jê li ser tewareya OX û di duê din li ser tewareya OY. Hevkêşeya hêlîner a rêgehê. Niha me ji wer nîgarek ser de pê çêkiriye. Mûşekek cem me heye. Avêtina xwar em jê re dibêjin. Me ji wer nîgarkî ser tewareya OX, OY, şwaveya OY. Leza wê destpêkê vî sifr e. Li ser vê rêgehê her ku ev mûşek Li ser vê rêgehê dimeşe lezek jêr heye, leza destpêkê jê xala sifir cê ku her du teware hevdu dibirînin. Piştre bi lezekê em bêjin meselen me got ev xal mînak ev xala bê ye, li vir leza bê digê xala herî jor di rêgehê de em jêr bêjin lûtik xala sî me diyar kiriye wek mînak. Piştre. Êdî dadikeve dadikeve heya digê asoya erdê yan jî rûyê erdê ji xwe cem li vir me xala fe diyar kiriye û bi lezek vê digê erdê. Niha gem bixwazin hevkêşeya helînera rêgehê derxin em ê çawa vê hevkêşeyê derxin? Em karin Bi alîkariya tî, bi alîkariya tî ewa me jê digot dem tu ne bikin yanî sifir bikin em dikarin bi vî awayî bi dest xin. Ji hevkêşeya yek em ê deynin tî yeksan. Niha endamên êl kêleka tî em ê wan bişînin aliyê din dibe çi? Dibe x. Belavî vî sifir kosayn têta. Baş e, niha li cem me hevkêşeyek tî ji hevkêşeyekê me tî derxist, tî yeksan x belavî vî sifir kosayn têta. Bi cihkirina vê hevkêşeyê di hevkêşeya siya de, di hevkêşeya siya de ge em wê bi cih bikin wê bibe. Mêlvir dînin y yeksan yek belavî du g ji dêvla t mêdeynin x belavî vî sifir kosayn têta x belavî vî sifir kosayn têta kevaneka xwe bigirin dam. Piştre li cem me zêdekî ev ya zêdeke bûrin zêdekî vî sifir sayn têta ji dêvla t mêdeynin çi mê bi cih bikin x belavî vî sifir kosayn têta û em kevanekê digirin. Niha em ê kevaneka xwe vekin ji dam. Niha ye y yeksan yek belavî dua c xêzka kertê x dam v sifir dam kosayn dam têta. Zêdekî li cem me li vir mêvê hevdanî par bikin dibe x v 0 sin theta belavî v 0 cosine theta. Ji xwe v 0 v 0 dire dimîne li cem me yeksan yek belavî di do g Xêzka kertê li cem me heye, x dam v 0 dam cosine theta dam. Zêdekî x ji xwe sine belavî cosine dibe tancan theta ango em karin deynên x tancan theta deynin. Baş e, niha mê bi awayekî din vê hevkêşeya xwe a me derxist mê deynin. Y yeksan G X dam di do V 0 dam cosine dam theta zêdekî X hevdanî tancan theta. Ev jî hevkêşeya parbolîk dimîne yan me digot bi erebî wek me digot berê qeta mukafe. Niha dûrbûna asoyî ev hevkêşeya helînerê a rêgehê me derxist. Ji xwe me çawa derxist bi tînnebûna demê me destpêkê ji hevkêşeya yekê me tî derxist. Li kêlekê me endamên hevdanî tî me şand aliyê din, X belavî vî sifir kosayên dan, piştre me wê di hevkêşeya siya de bi cih kir û me kevanekê xwe vekir, me dan vekir, em giyan hevkêşeya xwe a go hevkêşeya helînerê ya rêgehê derdixe, ji xwe wek em dibînin tî tê tineyî. Ango em bêjin me tî sifir kir. Niha dûrbûna asoyî Dûrbûna asoyî gem vegerin li ser vê nîgara berî niha me çêkiribû. Ev dûrbûn go bi navbera xala avêtinê Navbera xala avêtinê û xala gihiştina rêgeha avêtinê ser tewareya OX. Ji bo pîvana ji bo pîvana wê em dikarin em ê çawa derxin em karin bêjin y yeksanî 0 di hevkêşeya hilîner de arêgehê kar bînin. Ji bo ku em karibin dûrbûna asoyî derxin, em karin y yeksanî sifir bikin, di ku bi cih bikin, em bêjin ev jî bera ev hevkêşeya çara be. Heger em wê di hevkêşeya em wê bi cih bikin di hevkêşeya çara de, em karin di riya wê re Çi derxên dûrbûna asoyî? Dûrbûna asoyî me got ji xala avêtinê heya xala gihaştina ser rûyê erdê yan rûyê asoyî ê OX me digot. Ya din em karin riya çir derxin em vegerin van hevkêşeyan binerin dîsa li cem el ku heye di hevkêşeya siya de heye ger em Y tune bikin Baş e, ger em an jî em wayî tune bikin di hevkêşeya siya de, piştre em wê vegerin di ku de? Em wê vegerin di hevkêşeyekê de bi cih bikin. Em karin ji ber ku x li vir cem me heye, ji xwe ev dûrbûna asoyî em jê re dibêjin x. Em karin destpêkê ji bo ku em veya derxin yek jê di hevkêşeya çara de ango Di hevkêşeya siya de piştre em vegerin hevkêşeya yekê de wê cih bikin wê me derkeve X. Cem me lûtik jî heye cem me. Em ser mijara lûtkê jî piçkî biaxivin. Lût lûtkeya rêgehê. Xala herî bilind Xala herî bilind di vê tevgerê de a avêtinê ya ku rêgeha xwe digihêjê ji xwe me diyar kiriye ev lûtik e. Xala herî bilind cem me li vê dekê gor me ji xwe re diyar kiriye 30 ye. Di vê xalê de lez lez li ser tewareya OY dibi sifir ango em karin deynin VY yeksanî sifir dibe. Ji xwe em ê veya em ê jê sûd bigirin. Ev lûtik dûrbûna wê ji tewareya OX em jê dibêjin atş. Û li cem me VY yeksanî sifr e. Em karin deynin V yeksanî V OX yeksanî V sifir cosine theta. Li cem me çî dijî heye VY yeksanî sifr e wek me ji wer diyar kir berî niha. Ana niha min werin cûreyek din li cem me heye ev ya li ser cûreya avêtina xwar me şîrove kir. Hem giyan hevkêşeya helîner û piştre me dûrbûna asoyî ji wer diyar kir mê çawa X derxin bi riya hevkêşeyên li cem me û piştre me li lûtkeya rêgehê me ji wer şîrove kir. Niha mê bêjin eger tîra lezeya destpêkê ya tevgera avêtinê em ê ji wer cûreyekê din şîrove bikin. Eger tîra leza destpêkê cûreya duyem, ji xwe eger tîra leza destpêkê vî sifir a tevgera avêtinê asoyî be. Berî niha me got xwar be, niha ge asoyî be. Yanî mirov gewdeyekî rajê bi awayekî asoyî bavêje. Yan jî meselen firokek li cem me hebe li ezmana dema ku mûşeyekê davêje ew bi xwe asoyî davêje hêdî hêdî xwar dibe. Bes em jê re dibêjin veya avêtina asoyî. Ji ber ku firok awayekî asoyî difire û mûşekê wextêk davêje asoyî davêje bin hêza giraniya xwe hêdî hêdî dadikeve heya ku dike erdê em jê dibêjin avêtina asoyî. Tê gotin wê demê qiraç têta jî sifir e. Wek niha me li vê dekê ji wer nîgar kiriye. Niha me li vir tewareya Y li jor bû me daxist jêr ji ber ku avêtin li cem me bi aliyê jêr dire me Y jor daxist jêr me X li cihê xwe wê hişt. Niha ev mûşekekim dadikeve heya ku bigê rûyê erdê. Li vir de li cem me leza destpêkê li ser tewareya x v sifir x yeksanî v sifir cosine theta yeksanî v sifir dibe. Ji ber ku me got theta li vir sifir e heger cosine sifir jî ji xwe em zanin pê dibî yek li cem me. V sifir Li ser tewareya y li cem me dibe v sifir sine theta. Dema ku theta sifir be sine theta ji xwe heger em cê theta sifir cih bikin ji xwe nirxê wê jî dibe sifir ango li ser tewareya y ew sifir e. Ji bo Hêsankirina xwendina avêtina asoyî, em ê berê tewareya OY wek me ji wer got, mê bi aliyê jêr ve vekin ku AY lezîna li ser tewareya Y dibe yeksanî cî qada kêşanê. Li vir cem me fonksiyonên tevgerê wiha dibin. Wek berî niha cûreya din me ji wer şîrove kir, niha ev jî fonksiyonê wê demê jî wiha dibin. Li ser tewareya OX li cem me dibe X yeksan V sifir hevdanî T. Li ser tewareya OY V Y yeksanî G T. Ji ber çi? Ji ber li vê dekê li cem me vî sifir jî hebûn li ser tewareya y me got nirxê wê dibi sifir niha me li vir dananî ji ber got sifir me dananî. Fonksiyona me yê sisiya y yeksan yek belavî duwa gt da. Li ê din vî sifir li ser tewareya y sifir e û a din her wiha a din a destpêkê jî y sifir sifir e. Ya din eger tîra leza destpêkê vî sifir gewdeyekî tîk be wê demê goşeya avêtinê jî dibe têta yeksanî pî belavî didwa ango li cem me dibî vî sifir leza destpêkê li ser tewareya x nerxê wê dibe sifir û nerxê ya li ser y jî dibe vî sifir. Xwendina vê avêtinê tenê li ser tewareya OY ye û fonksiyonê wê jî ev in. Lezîn yeksanî qada kêşanê li cem me V lez yeksanî GT zêdekî V sifir, Y yeksan yek belavî dua GT GT dam zêdekî V sifir T her wiha em karin em karin hevkêşeya A bê dem jî derxin, vî dam kêmekî vî sifir dam yeksan di do cî y. Baş e, li cem me karanînên tevgera mûşekan ji xwe li cem me pir in. Yek jê mesela em bêjin girêdana xurt navbera fîzîk û werzîşê de heye wek destpêkê de me şîrove kir ger Pêşbaz yekî rahiş dîsk avêt di werzîşan de. Li cem me wekî din li cem me çî din heye em karin bêjin di warê leşkerî de wek niha me got firok di ezmana difire dema ku mûşekekê davêje nas bike leza destpêkê çiqas heye qiraş çiqas heye Girîngiya wê pir heye û diwarên cuda jî hene ji bo vemirandina agir dema ku agirekî bi bi xanîkî dikeve ê agir vedimirînin bi qiraçekê berê avê didin jor pir giring ji wan re gileza destpêkê bidin avê û qiraça bilindbûna wê jî bo agir pê vemirînin karmendên agirkujiyê. Ji wan re leza destpêkê û goşey jî goşeyek pir goncaw jêr divê ji bo vî agirî zû vemrînin. Her wiha hin rêbazên avdana şînatiyan jî bi mûşekan yan jî rokêtên tên karanîn. Bi vî awayî em waneya xwe ya rokêt em bi dawî dikin û bimînin bi kêf û xweşî de.